Benda hilbijartinê ya Tirkiyeyê ku piştî derbeya leşkeriya 1980 di sala 1983 de wek ji sedê deh hatibû destnîşankirin, piştî sû heşt salan ji aliyê AK Parti û MHP ve amadekarî tên kirin ku bibe ji sedê heft. Bi vê yekê re jî nîqaşên siyasî ser hevsengên tifaqan derketin holê. Çavderên siyasî dibêjin armanca daxistina benda hilbijartinê li aliyekê tifaqa millet e û li aliyekê jî Sûdê dide Partiyên Tifaqa Cumhur. Kürt seçmen arasında Çavderê siyasî Nevzat Bingöl di wê baweriyê de ku AK Partî ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî qanûna hilbijartinê diguherîne, lê dê nekaribe bigihîje armanca xwe. hem MHP'yi baraj altında bırakmamak Desthilat bi vê gavê hem dixwaze MHP dibin bendê de nemîne, hem jî dixwaze HDP bû derbasbûna bendê mehkûmê Tifaqa Millet nebe. Lê ez bar nakim ku dengderên Kurd ji aliyê Birêz Erdogan ve helwestê nîşan bidin. Birêz Demirtaşî biya min nêrîneke rast nîşan daye û balê dikeşe ser giringiya dengên Kurda. Min berê jî gotibû, eger Öcalan ji girtîgehê derkeve û bi awayeke eşkere bang li Kurdan bike ku dengê xwe bidin Erdogan, dê Kurd ya Öcalan nekin, dê biya Demirtaş bikin. Hevserokê berê yê HDP ku di zindanê de ye Selhedîn Demirtaş di nava nîqaşên daxistina benda hilbijartinê de daxuyaniyek belav kir û amaje kir ku yên bi helwesteke ciddî nêzîkî HDP nebin, dê têk biçin. Raya güçlü öküllük, pırsın dikin, lekolin dikin. Parlamenter HDP Diyarbakır İmam Taşyer jî anî zimin ku Demirtaş balê dikeşe ser helwesta opozisyonê ya çareseriya pirsa Kurd û AK Parti jî bi guhertina qanûna hilbijartinê dixwaze rê li ber guherînên din veke. Ji bo xatirê ku Erdogan careka dinê bi kar bike. Yani mesele ne mesela heftayê heft a şanî dide. Çünkü Erdogan li gora vê sistema îro a serokkomariyê sedî pêncî û yek ew MHP bi hev re nas dînin. Belav ku nikarin bistînin, ew hinekî dixwazin li der û dora bi hilbijart bi qanûnê hilbijartinê bileyzin. Yek ji van ev heft e dinê çi be ew ê pêşerojê de derê yani ev heft ne bi tenê bi serê xwe dernaye ew hinek din jê pêre derê wisa xwanê dike. Birêz Demirtaş gelê Kurd HDP ji berê de dibêje. Dibe yani em partîkî ne ku ji bin xatirê demokrasî were Tirkî û piskeleka Kurd çareser bive bêre. Yani wextê ku piskeleka Kurd çareser nebe demokrasî nayê Tirkî. Yani evan partiyê em bêjin êkul muhalefetê de ne ya jî ê îqtidarê kît be bira bive gere helwesta xwe zelal bike. Nêrînek dina HDP derbarê daxistina benda hilbijartinê de ji ew e ku tê amajekirin benda hilbijartinê astengiya pêşiya Kurdan bû. Ji ber ku HDP ji sala 2015 ve di hemû hilbijartinan de ji sedê dehê derbas dike, êdî tiwateya benda hilbijartinê nemaye û ji ber wê hat daxistin. Çavderê siyasî jî dibêjin di hilbijartina Stenbolê de hat dîtin dengên Kurdan wek mifteyê ne. Ji ber wê jî bend çi qas be jî di her aliyek bixwaze dengê Kurdan bistîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.